Derketina vê meşa ha em hêce dibin. Em îro derketin ji bo serokatî qopla ser serokatî rak. Divê em wê wê nehlew şermezar dikin wên qopla ku ser miletê Kurd tinanî û însanê bên dest. Îro jî wê komplê de dewam dike. Ne îro îro ev 21 sal e 22 sal e. Ev 40 sal e vê komplê ser miletê Kurd û miletê bin dest dikin. Em îro derkevin bêjin dewleta Tirk. Çi dewletê nav netewî em wa destê we di vê kompla serokatî de hebî em wan nehlew şermezar dikin. Em dibêjin me qey mafê me li dinyayê nîne. Ji bo çi serokê me bi we parîkek parîkî stirî derzîkek qirka we de divê em da qurpênên em ê fetisin. Lê em ne de bavêjin jî em ê fetisin. Hûn bavêjin hûn neavêjin hûn ê fetisin. Îro wê kompla ser serokatî em bêjin me îro tecrîda ku ser serokatî ne ser serokatî tenê ser miletê bindest hemû kiya. Serokatî îro di hepsê de nikare me destê me jev qut kir. Me bi mêjî û fikrê xwe ne me de dijî lê bes em dixwazin îro em berxwedaniyê dikin ji bo serokê xwe nav xwe de azad bibînin. Em ê her rol kolana bin, em ê her rol meş û mitînga bin ji bo em serokê xwe rizgar bikin. Bila miletê bindest nebêje em gazî dikin ji hemû nav nav dewletê ne navteyî. Dewletê ku îro li vê dê xwe dimeşêne bi me proje distên ser miletê Kurd dimeşêne. Em wê projeyê ser ve nehlew şermezar dikin. Misleheta xwe dimeşêne, misleheta xwe îro em neyê mislehetê ne. Îro em yê gelê bindest in. Em dibin em serokê me rizgar bikin. Weke halê dibin dewleta Amerîka, dewleta Rûsya ev pîlanê ku ser me kirin, pîlan ser Efrînê rakirin, ser Girê Spî rakirin, ser Kehniyê rakirin, li Qereçox rakirin, ev hemû peve girêdayî. Ev hemû kopla tecrîda ku ser serokatî ev hemû peve girêdayî. Em bêjin serokê min em ê bi te re bin heta nuqtek ji laşê me heye, canê me heye bi xwe ve û zarokê xwe ve em bi te re ne. Û miletê te bi te re ye. 40, 50, 60 milyon Kurd bi te re ye. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. نحن اليوم طالعين بكل قوانا مشان القائد عبد الله اوجلان نطالب بحريه القائد عبد الله اوجلان. نحن رح نضل دائما على هذا الطريق، دائما بهي الثوره اللي ماشيين فيها وهي ثوره القائد عبد الله اوجلان، ثوره المراه واللي مشى فيها وعنوان اللي اسس لنا اياه هي حريه القائد عبد الله اوجلان، نطالب بحريه القائد عبد الله اوجلان. Îro ji bo serokatiya xwe jî em dixwazin derkeve rizgar bibe, em ji bo serokê xwe serbilind in û heta dawiyê jî em bi serokê xwe re ne. Em dixwazin serokatiya me îro ji her çar dîwaran derxin weke hevqa serokê dinyayê îro em dixwazin rizgar bibe û bijî berxwedana Efrînê, bijî berxwedana Serêkaniyê, bijî berxwedana Girê Spî û em miletê Kurd tev em bi Girê Spî û Serêkaniyê re û bi serokê xwe re ne. Dikin vê qopleya ser serokan şermezar dikin. Em bêjin em îro me meşek derxistiye ji bo Serok Apo. Em ji bo azadiya Serok Apo em ê kolana bin, em ê meşekin, em xwîna xwe bi canê xwe, malê xwe bi zarokê xwe, em serokê xwe re bin heta em serokê xwe azad bikin. Em heta em ê ji vê em vê baz em ê ji zindana derxin. Em ê vê em xwîna xwe bi canê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe re em serokê xwe re ne. Em ê kolana bin, em ê çalakiya de bin heta em serokê xwe azad bikin. Em vê bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namin, şehîd namin, şehîd namin.